Li vê dawiyê bi biryara Qubad Talebanî cêgirê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li çendîn parêzgeh û îdare û qezeyan biryara tepûkirina xanî û erdên zêdegavî hatiye dan. Di niha jî de li sinûrê qezeya Akirê nêzîkî 5000 xanî û erdên zêdegavî hene ku demek dirêj e welatî çaverê hikûmetê dikin da ku bi wan bihêne tepûkirin. ئەکەر لە بۆ مەتا بۆ کەتەلانە بە کەیفا خۆ دێ چێکەین و بازار دێ زوان کاری کەوی تێوە نیە هەمە دێ لاوی دێ چێ بیتەوە شارع دێ چێ بن ئەوەنە شارع نە تشتەکە ئەمە هەمێ ئەلانە تێس حازیە داینە ئەلانە کە لە بۆ مەبێتە تەپۆکردن بە گەلەک پێ خۆش حالین ئەمە گەلەک مەمنونی حکومەتێینا و. نە شارعی مە شارعن نە کارەبا مە کارەبا نە ئاڤا مە ئاڤا ئاڤەکە بۆڕیا دێهێنن دانێت ئە بۆڕیە لاستیکن بۆڕیە لاستیک هەمیت دوای وا دێ خۆگرتن 20 سالە دێ پەخن. ئەگەر بێ و تەپۆ بکرێ هەن لە بۆ حکومەتێ باشە و هەن لە بۆ ملەتیش باشە ملەتە فەقیرە توانای نیە قەتعی بکرێتن بە دوسێ دەفتەرا یعنی ملک بیتن ئەv بەلەدیەکە لێ بگەرێتن ئەv شارعانە چێکردن و ئەوە خانیان لە خۆ تەپۆکەن و دی ئیستیفادەشی کەتن و ئەمەش دی ئیستیفادەی کەن ئەلانە من قەتعی وێ چەند ساڵە قەتعم کردیا وەی نەکردی ئاواکەم قەتعەکەی وەتۆڤە یعنی پێ ناسم ئاواکەم هە گاوا ئاواکەم بەلەدی وای گەتەسە پشتا مرۆڤ وە ناکەتن ئاواکەن. Serokê Bajarvaniya Akirê bi Kursat News da diyarkirin, hêj çi biryar ji bo tapûkirina van xanên zêdegavî bi wan nehatiye û ew jî daxwaz dikin ev biryare li hemî deveran bihête cêbecêkirin, çunkî dê gelek arîşeyên wan çareser ketin. Ekîd eger ew ev biryare bête cêbecêkirin dê bîte dahatekê baş, çunkî me çend biryarê dadgehê ku nivîsar bo me hatîne nabît xizmetguzarîn cihên zêdegavî bêne kirin. Ev eşya biya astengek ku em neşên çi xedemata an xizmetguzariya bûn cihê zêdegavî bikeyn. Bes eger tiştek hebît ev biryare dê bîte egerê hindê ev pare bête welgirtin û careka dî bête mezaxtin bo xizmetguzariyên wan taxa. Demek dirêj e li Başûrê Kurdistanê welatî çaverê vê biryarê dikin. Çunkî ew li hemî xizmetguzariyên destpêkiyên jiyanê bêbeş bûne û bi tapûkirina van xaniyan ew dê li van hemî arîşan dûr kevin. Cîbecîbûna biryara tapûkirina xanî û erdên zêdegavî li çendîn deverên Başûrê Kurdistanê bûye cihê dilxweşiya welatiyan. Di niha jî de li sinûrê qezaya Akirê welatiyên vê deverê dixwazin ev biryare bête cîbecîkirin heya xanî û erdê wan bo bihêne tapûkirin. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akirê.